Kedkarê îro ji bo vê programê me yek bi yek spasiyê xwe kir. Him ez bibêjim xebatê li ser TRT Kurdî ked û emega wî mezin e. Îro bi taybetî li ser vê bêşê jî ked û emegeke pir mezin ji bo bernameya me da. Ez dixwazim bang bikim birêz Xalîs. Xalîs kerem bike hevkarê me. Xalîs tu bi xêr hatî. Spas. Serçavar hatî mîkrofona xwe nêz bigire. Belê spas dikim Maliyava. Çawa ye Xalîs? Xweş gelkî memnûn em baş in em ê baş bin. Em baş in sax canê xwe berê xwe negire hebekî wisa. Xalîs her tim wisa em hîn bibû weke nûçegîhan mîkrofona te di destê te de tu kolan kolan digeriya bînerê nêja. Xalîs îro weke mêvanekî ev atmosfereke çawa ye ev der? Ya bi rastî min li pişt kamerayê li we temaşe kir, yanî ez gelkî hestiyar bûm, gelkî kêfxweş bûm ser navê Midyadê. We derfeteke halo da Midyadê ji bo na ku Midyad were naskirin bi tehmê xwe, bi hunera xwe, bi çanda xwe, bi dîroka xwe, baweriyê xwe ev tişkî zehf girîng bû hem ji bo na navça me hem ji bo na welatê me. Nehakî gelek kes li welatê me lê temaşe dike lê li derveyê welatê me jî gelek kes li vê bernameyê temaşe dike. Ji bo na ku bernameyeke halo li dar dixin hûn amade dikin ji we re di serî de ez spas dikim û yê ku di vê bernameyê de xebatê xwe dimeşîne ji we re ji hemû kes spas dikim. Em îro we xistine mêvan em gelekî kêfxweş bûn hûn her hebin înşallah. Gelek spas careke din ê ji bo ked û emega te spasiya te dikim. Xalis. Bisekine tu dixwaze neçe ez ê xatir bixwazim bînerên hêja îro heta ku ji destê me hat me hewl da ku Em çand û kultur û jiyan û dewlemendiyê Midyatê bînin ser ekranê bi riya rengên jiyanê bigihînin mala we ber destê we ez carekî dinê spas dikim him ku ji bo diyariyê ji me re anîne him ji Midyatê heta vê derê te'b xwarine hatine bûne mêvan ser serê me ser çavê me re hatine carekî dinê îro Kesê ji Midyatê lê li xerîbiyê dijî, bi hesreta Midyatê dijî. Ez hêvî dikim me bernameyeke xweş ji bo wan li dar xist. Wisa me ew Midyat bi wan da jiyandin. Ez sipasiyê xwe ji hemû wisa kedkarê îro dane vê programê re dikim. Careke din ê silavê xwe ji hemû bînerên me, taybetî bînerên Midyatê re dişînim. Careke din ji birêz Veysî Şahîn, şaredarê Şaredariya Midyatê spasiyê xwe pêşkêş dikim. Temaşevanên hêja ez hêvî dikim ku me dem û wextek xweş bi hev du re bihirandibe. Heta sibê, heta ku mimkun be baş li xwe binerin.